Yani heze parastina gel bixwe navê xwe em bêjin Seranserê Kurdistanê hêj bu gelê Kurd û gelê em bêjin civakê li Kurdistanî parastina heman gela dike. Bu Bakurê Kurdistanê jî wisa Başûrê Kurdistanê jî bu kû derê bila bibe çaxê pêwîstî çê bibe hêzê parastin wê biryarê wê ye. Bu parastina gel wê civakê bu parêzê. Em bên ji Mexmûrê heya Şengalê ji Musilê xakê Kurdistanê yani viya. Kesek nikare viya astayên bikir bu hêzên Kurd. Viya ji bu PDK jî ji bu Yekîtî jî ji bu PKK jî erkê wanê netê û niştimanî wa ye vê xetê em karin bêjin Seranser Musilê beşdar bibe alîkarî bike. Aliyê hêzê parastina gel daxuyanî da bû. Em amade ne hem ji bu Mexmûr û hem ji bo Musilê tevlî operasyonê Musilê bibin. Bes aliyê Şengalê de ez bawerim hêzê parastinê Şengal. Belku hûn dizanin wek fermî ji aliyê hikûmetê Iraqê ve ji hatiye qebûl kirin. û ew jî gelê Şengalê, gelê wê herêmê ye ji bo parastinê xakê xwe hêjma jî ez bawerim nêzî 1600 şervanên hêzê parastinê Şengal beşdarî operasyonê Musil bûne. Çend gundên derîdûrê Şengalê rizgar jî kirine. Yani ji aliyê herêmê ve caca nerazbûn tên diyar kirin bila bejdar nebin, bila tev nebin. Bez em wek HDP yani em bên heger tiştek bibe bila bi hemû hêzên Kurd gel hev. Çawa em karin bêjin îro pêşiya salekê hemberî Daişê pêşmerge û gerîla heman çepera de hemberî Daişê tekoşîn dan. Her wiha dîsa li Kobanê dîsa pêşmerge em karin bêjin hêzê û alavên çekên giran birin çûn Kobanê alîkariya Kobanê bu parastinê Daişê. Wana pêwîst e ji bo Musilê ji heman tişt were çêkirin û alîkarî û em karin bêjin astengîr hemberî hêzê Kurd nebine. Hêzê Kurd berkoyê Kurdistan yani alîkê daxwazê Tirka ew were Musilê wek em karin bêjin demê dîrokê derbasbiyê Osmaniya carek dî bêje vê xetê Musilê heta em bêjin Şengalê her wiha li Tirkiye vê xetê Tirkiye kontrol bike. Alî dî em karin bêjin hêzê Kurd dîsa tev dibin hêzê hewayî koalîsyonê tên yani hêzê Kurd nebin bejahê de kesek êsanî nika bikeve Musilê. Bêjî hêzên Tirkiye çi astangina ber hatiye Musilê bû çi hêzên Kurdî astange wêne yani va ji aliyê em karin bêjin herêmê Kurdistanê taybetiyê Partiya Demokratê Kurdistanê eger ser daxwazê va Tirkiye hatiye başika û her wiha tevlî qaşo operasyonê Musilê bibe çima bajarekî Kurda Kurdistanê çima hêzê Kurd bejdayî nebe tev nebe wek biyanî bênav kirin. Yani viya xelet e viya şaş e bila her Kurdekî bila zanîbe. Taybet bila gelê me Başûrê Kurdistanê zanib devleta Tirkiye ji sistema zihniyeta Osmaniya Kurdê dostê Kurdan nabe. Bila herkes viya baş bizanir. Yê dagir bikin. Eger em bêjin derfetê we îro başika salek dî du saldî êzê Kurd êdî we nekar derxin. Yê dagir bikin. Bes hêzê Kurd em karin bêjin PKK îro hatiye Şengalê azad bikin gel hêzê Kurda û Şengalê ji Şengaliya re bêre. Îro hêzê Şengalê hatiye ava kirin. Çaxê em karin bêjin Şengalê got bes e erê em têra xwe dikin dikarin parastinê xwe bikin wek hêzê parastinê Şengal karê PKK wê namîne. Bê guman PKK xwe ji derê veger. Yani bila kesek vê de PKK hatiye li Şengalê de maya dernakeve. Pêwîstiya PKK li Şengalê tune ye. Şengalê ji bo Şengaliyan e. Parastina we ji bo Şengalê ew ji beşekî bahan ji herêmekî herêmê Kurdistanê Başûr e. Yani tu nikarî îro Sînûrê Başûrê Kurdistanê 4-5 parçekiye. Navayê de em karin bêjin dîsa Sînûrê wê Rojavayê Kurdistanê îro demek dirêje dîsa çûn hatinên ticarî û her wiha yê nava Sêmalka û herêmê Kurdistanê de qedexe kirin astan kirin. Van tiştê ji bo Kurda tiştê nebaşin. Yani biryarê wekî dide bila bide wek HDP em bêjin daxwazê me ve rojek bey rojê van Sînûra. Em bêjin ça alûziya nava Silêmaniyê û Hewlêr îro em karin bêjin her wiha dîsa Rojavayê Kurdistanê û herêmê Kurdistan her wiha dîsa nava hikûmetê navendî û Hewlêrê de van tişta gelek hikûmetê herêmê Kurdistanê û rêveberiyê herêmê Kurdistanê roj bey rojê va alûziya rakin û yekîtiyê Kurd vê awayî ancak were durustkirin û serketina alûziyê siyasî û aborî ji em karin bêjin herêmê Kurdistanê û Seranserê Kurdistanê jî
Divê şêwazê em ji qere serketine wê çêbibin. Dest xۆş bitlen gelek spas bida. Em spas dikim. Dest xۆş.